Rojnameyeka Emerîkî eşkere dike ku li beramberî vekşana hêzên Emerîkî ji Rojavayê Kurdistanê hêzeka Emerîkî din li şona wan bicî dibe. Rojnameya New York Times ya Emerîkî roja yekşemê eşkere kir tevlî berdewamiya vekşana hêzên Emerîkî ji Rojavayê Kurdistanê ku Serokê Emerîka Donald Trump biryara wê daye egeriya hatina hejmarek nêzik ji hejmara leşkerên Emerîkiyên ku vekşin li heman cihê wan hebe. Li gorî Times eger heye 900 leşkerên Emerîkî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û hev demî ku hejmara leşkerên ku biryare ji Rojavayê Kurdistanê vekşin 1000 leşker be. Zanyariyên New York Times a Emerîkî piştî çend rojan ji ragihandina rêveberiya Emerîkî bi niyaza wê bi mana hejmarek leşkerên wê ji bo parastina zeviyên petrolê li bakurê Rojhilatê Sûriyê tê. Li gorî heman jê derê taniha nîvê hêzên Emerîkiyên ku beriya niha li Rojavayê Kurdistanê diman vekşiyane û tê pêşbînîkirin 205 leşker ku piraniya wan niha li dêra zorê bicî bûne li cihê xwe bimînin. Her wiha hejmara giştiya leşkerên wan ku parastina zeviyên petrolê dikin 500 leşker e. Lê bihtir ji deverekî li Rojhilatê Feratê belav dibin. û bi zêdekirina wê hejmarê ji hêzên Emerîkiyên li bargeha Tenev dimînin hejmara leşkerên Emerîkî ku tê pêşbînîkirin li Rojhilatê Feratê û Rojavayê Kurdistanê bimînin bibe 900 leşkerê Emerîkî. Di vî derbarî de jêdernê xwecahî ji bajarê Qamiş li roja yekşemê belav kirin ku karwaneka hêzên Emerîkî li devera Hîmo li Rojavayê bajarê Qamişlo bicî bûye û li gorî zanyariyên wan jêderan dê bargeheka Emerîkî nû li wê deverê were ava kirin. Di nêrîna rojnameya New York Times ya Emerîkî de zêdekirina hejmara leşkerên Emerîkî li Rojhilatê Feratê û Rojavayê Kurdistanê eger çi nîşanên dubare vegera rexistina Daişê hebin bi asanî dê were armanc kirin.